Dest xoş. Aha. Dê kabîne. Paşî were pêrê ha. Min gelek axinat gel te hey şêrê min. Karim dumayek pê dihê. Dê baş e. Rojname, rojname. Yalla selacat kirîn mubarîdat kirîn tiştêt kevin kirîn mehfîrê lew. Dê werin baba werin ettar hat. Way. Dêya çawa nî arena min? Baş im Osmanê min, tu yê çawa nî? Baş e. Ma çi bikên hema em jî pîvya vî şolî ve. Piştî pîremêrkê me bar kirî hema em jî mecbûr bûyn. Tu dê kî ve çî te xêr e? Dê çime ciwankariyê, min got debçekê xwe can kem. Ê kiçê bextê Xwedê ev. Harûnê Rizî dê te ciwan ketin bextê Xwedê nê tu bi xuya ciwanî yarena min ev e çi hizrin tu dikey ha? Hêvî dikem bila ji bilî min kesê dî destê xwe nekete vê pirça ciwan. Tu rast bêjî belê pirçê min hemiyê şikestiye. Ê ma tu nizanî min dermanekî dîtî bo van miyê şikestî û ez şêm çareyekê bibînim û di hemiya ji binî înme derê. Bê raman neaxive. Ê salon û ciwankarî ev e çi ye? Xêr e yan jî şehiyanek heye? Ne ne ti şehiya nînin. Piştî nîvro têsta tomarkirinê ya hey diçime wêrê. Têsta tomarkirinê? Belê. Wesa naxive her wekî tu nizanî. Berî nû ke em ê ser axiftîn. Ê erê em axiftîn. Erê me axif bû û me bersiveka rûn jî da û me gote te çê nabîtin ma ne? Min bavê xwe yê razî kirî û ewî gotî bila here. A, bar ke ew jî zîka ser da çît. Anku tu şiyayî Mehmûd Paşayî bixapînî ha? Erê, ez şiyam. Destê te xweş bin her bijî. Belê min divê dubare bînme bîra te ku te Osmanek jî yê hey. Rast e yê hejar e belê pa xweş mirov e. Gencek bû hindê berketî bû wekî wî nebû û te gelek û gelek hejê dikir. Ev dinya hemî layekî û Osmanê te jî layekî. Vê çi peywendî pê ve Osman? Peywendiya pê ve hey yarena min. Çimkî tu vê dinyayê hemî bi Osmanê xwe nadey. Belê pa diyar e te cihê lê guhartîn. Osman hat û çû filmeke dê çi muzîka zivirim û ez gelek hez dikim. Dê tu re nebe û belkî dê bînî jiyana me. Nebêje me her dika çi kilava neke serê me. Ez di nav babetê tosa de nabim. Û hat û çû ez Osmanê Etar im û ne zêdetir. Osman! De bi xatira te. Osman! Sellace! Xesale! Mubarî dat kirîn tiştê dikevin kire dê bes e. Dê zirzira te! Te xêr e, te xêr e zirzira te. A ka dê bêje te çi ye? Elo! Elo Osman! Tu piçekê to re yan ne? Erê ez piçekê to re me. Xêr e çi çêbûye? Piçekê bi kurd ve bire. Dabêjim tu dê şê ye kompaniyê. Xêr e ma tiştek heye? Were def min kompaniyê dê paşê axivî. Goyê xwe bide berêz Onur. Eger babet dê bi xîşka min ve girêdayî bîtin paşinkê ez dizanim. Ne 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 ne. Derbarey melekê nîne. Babetê peywendiya bi te ve hey. Ew ji bar bike bû min bû meraq. Dê baş e tu telefonê bidane paşinkê ez dême defte. Baş e. Xwedê te gelek dirêj kir. Bar bike vî gelek dirêj kir. Dê werne rojnamê me ya nivîsayî wernê. A, Çîdem bardoxê to ye. A, ez ya bûme ya duê? Hewl bide xaleta Gulseren, tu dê her vê ragehî. Înşallah Çîdem, înşallah keça min. Dê ev ez çûm. Baş e. Werne rojnama. Me bi xwe ev rojnameya nivîsayî. Gelê hevala, destpêkê dê ji vî qatî dest bike, toza ser mêza û pencera û erdî. Baş e serçava. Pêpkên kursîka jî ji bîr neken. Baş e xatîn. Baş e baş e tu di xemê de nebe em dê hemî ciha gelek paqij kên. Dê baş e, Xwedê harîkar bî. Sax bî spas. A ev ew jin e, min dît û min yasî. Kîşk e? Ew vîdyo di înternetê de bala vebûy. Berê xwe bidê, pişt rast ew e. Ew rastê dê bi nihênî ve wê wêneke. Rojname, rojname! Dumayîtirîn pêzanê li ser hevbijartinên muxtara. Rojname! Diwerne rojnamê, diwerne! Dumayî pêzanê li ser muxtara. Memo, Memo, Ha. ka bîne bîne, encam diyar bûn. Ê kî ye ez im. Destpêkê porê bide û paşê bibe. Dê baş e baş e ka gê bîne dê. Anku ça tu hintiyê mezin, tu şerefê mezin û serbilindiya taxê me. Di tenê yek rojname kirî. Baş e belê pa çend bikirim? A ez evê nizanim. Belê pa muxtarê dî ewî 5 ji min kirî. Dê baş e ka daha bi def min. Dê ha bigire ha. Wey Xwedê! Ku reve çi ye? Êk deng? Çawa êk deng tune? Kir te bes dengekî înay. Memo ma tu şerm nakey? Hat û çû min dengek tune înay. Te deh rojname firotine min. Te kirî çi? Ka bîne parêz min.